دم خوش گهدار و تماشاوان نهیجا ده برنامه باسی رو جانگو مجارا روژیا ایرو دل گلبمه. بریارا رفرندوم سرخبونا کردستانی با آوه یک چادری کری کاروادانین مزن این ناونتویل گلخوانین. ده حول دموکراتیک، دیپلوماتیک، جواتی، دیاسپورا یا کردستانی وها کرنکو اف بی باجو جیا دهات هیوی کرنجی زیده تر بابتا سرخبونا کردستانی دامزراندنا دولتا کردستانی به دستخستنا ماپی چاره نوست کردستانی آنی روژوا پلاتفورمین جیهانی هری مزن و هر وها رایا گشتیا جیهانی مدیا هری بباندور جیا نابنتوی دیپلوماسیا کردستانی لگل جیهانی و دیپلوماسیا جیهانی لگل کردستانی گهشت آستخوی هری برس دناف هفته بخوده دو سردان دیپلوماتیکین بلند بو پایتخت هولیری رودان جیمز ماتیس وزیر برگری امریکا و روژک پیشتی و وزیر دربی ترکیه مولود چاوشولو دکولانا کرد بخوده گلک جارانتی بهستن ده هلوسته جیران کردستانی بتایبت هلوسته ترکیه برانبری رفرندوم سرخبونا کردستانی چه به لگل میوانی ما جسدویا می دیار بکری اکادمیسیان وحاب جوشکون ام دی وان بابتان بگرن دست و بنرخینن کک وهاب ام یکسر جی سردانا چاوشولو یا هولیری دست پی بکن وکی کو پیامک دوالیست هات دان ام نلیگل پیکانینا رفرندوم روژا ایرونه لی هر وها جی ام دلگرانیا هر وها هلوستا کردستانی جی فام دیکن تا اف پیاما چاوشولو چاواخوان Türkiye seri de vakta babet referandum hati roje ve tepki bertega xubar nişandı. Yani ben em yekbuna Irak Pariz'in em İran'a xwazin referandum çebebi. Çünkü referandum vakta İran'da Kürdistan'ı pekbini viçağı istikrara Kürdistan'ı ji istikrara Irak'ı bir tamamı ji eve jorterabı. Jibovi em referandum videmede rasnabin be. Ali dine Çavuşoğlu Bağdayı vakta peyi ez baverdikim mesajı ki gringdineci da go her çava emna xwazin vi demê referandum çebi lebere li Ali dine gerek mahfe erbilêjî ve nas bikirin mahfe hevlerê jî ve nas kirin yani wek ve got ji du alî jî mesele ji du alî girt destê xwe ji alî ki got em anka referandum rast nabinin fakat li alî dine jî mahfe hevlerê henin gerek Bağda jî vê mahfe hevlerê nas bikir. Vakta em cîranê Kurdistanê mêze dikin yani çawa bertek nîşan didin referandumê gerek em nav de cudatî dî jî bibînin. Mesela İran heyi vakta İran em dibînin livra dijîbûnekî tund rast dide. Viya jî gelek ez bawer dikim bi rewşa İranî hûn lê mêze bikin veya bi berçavkê İranî hûn mêze bikin veya gelek normal e. Ji bo çi İran ji du sedemê vê referandumê naxwaze. Ayê ki İran anka ser Bağdayê tesirîkî mezin heye. Em karin bêjin Bağdayê ji alê Tehranê tê îdare kirin. Yani Tehran çi dixwaze çi projeksiyona wê heyî kari ser Bağdayê cî bike. Lêbelê sibê dust bê eger Kurdistan referanduma xwe çêbike û lûra devletekî bê damezrandin vî çaxê tesîra İranê bandora İranê hem ser Kurdistanê hem ser Bağdayê ev ê gelek kêm be ji bo vêya İran vêya naxwaze ji alî dinê İran li siyaseta Amerika mêze dike we difikirî ki eger sibê dust bê Kurdistanekî serxebûn bê damezrandin vî Kurdistana serxebûn bi devletê Avrupayê re bi Türkiye re û bi Amerîkayê re tekîlîkî mezin evê çêbikî viya jî İran ji hesabê İran nayê ji bo vê İran ji serî de gelek dijîbûnekî tund nîşan dide. Lebelê vakta em Türkiye mêze dikin mesela vek 10 sal berê dijîbûna Türkiye awqas ne mezine. Yani Türkiye eger 10 sal berê vî meselê bihata roje ve bigota em viya qet qebûl nakin em viya müsaade em viya nadin lebelê îro dibe vî demê em rast nabînin ji bo çi ji bo bê istikrarbûna Kurdistan û bê istikrarbûna Iraqê. Çima rewşa Türkiye werguherî vakta em lê mêze dikin diviya mêze dikin ez bawer dikim livra du heb sedemê mezin heye ayê ki vî 10 salî de nav vî 10 salî de navbera Türkiye û Kurdistan gelek tekîliyê mezin çêbû hem ji alî siyasî hem ji alî hukukî hem ji alî aborî
ام وقتا پیش خوشی مزدکن ام باور دکن وی تکیلی daha ziyade be. Jibovi Türkiye vi 10 salı da be Kürdistan'ı ile vek müttefiki ki hareket kir. Jibovi eki Kürdistan'ı daha fazla Kürdistan'ı dibine. Kek wahab nuha ev aliye kek wahab nuha ev aliye pozitif egute desnîşan kiri. Li her wahad medya Türkiye'de gava gomirov nirxandinan temaşe dike. Hin aliyen hestiyar il Türkiye jî derdkevine pêş bir ramanekî heye ku pêkanîna dewleteke serbixweya Kurdistanê dikarê nasnameya Türkiye, ewleyiya Türkiye lawaz bike. Gelo ev fikir, ev raman li Türkiye fikr û ramanekî bihêze tu çawa difikire? Ez bawer dikim vî 10 salî de binê pir de pir av derbas bû. Yani wek 10 sal belê vî meselê bahata Rojava Türkiye wê pir ewkekî dijîbûnekî tund ew rast bidin. Fakat anka em viya wer navînin gelê Türkiye jî vî fikrîn ki elîmî. Lê wexta wek got em li medyayê mêze dikin der heqê vî mijarê de gelek fikrê cuda jî henin. Yani her kes henin dibêjin viya gerek nê kabul kirin. Eğer Kürdistan her referandumu gerek Türkiye müdahale bike yani vi fikri diparêzî jî fakat vakta em li medyaya nêzik hükümetê mêze dikin lûra gelek nivîskar zimanekî mutedîl pek zimanekî mutedîl bikarînin yani ew jî dibin îro li rojhilata navîn tanzîmekî nû çê dibe divî tanzîmê de gerek devlet jî Türkiye devleta Türkiye jî ciyê xwe bibîne li rojhilata navîn Türkiye heta îro bi tenê Kurdistanê re ve herî mezin ittifaqê mezin bi Kurdistanê kirî ji bo wî gerek Türkiye daxwaza Kurdistanê jî bibîne gora viya siyaset jî bimeşîne yani wexta hûn li medyaya Türkiye mêze dikin hem dijî vî referandumê jî heye hem jî vî referandumê piştgiriya vî referandumê dikin jî heye ji bo wî ew ka Türkiye yani wexta li medyaya Türkiye mêze dikin hûn li gelê Türkiye mêze dikin jî fikir wek dijîbûnekî hestiyar tuneyê ez wer bawer dikim berteka hükümetê jî viya nîşan dide. Kek wahab duhî serokê Partiya Milliyetçi Hareket Partisi ya got partiyekî nîjadperest li Türkiye jî tê naskirin. Helbestekî gelekî tund beramberî referanduma serxwebûnê Kurdistanê destnîşan kir. Hatta got ku ger dewleteke serbixweyî Kurdistanê bête damezrandin ev egera şer di nav beyna Kurdistan û Tirkiyeyê de. Via jî wexta em lê mêze dikin yani via jî tiştekî normal e çünkü vî partiyê qala hûn vî dikin vî partiyê zaten ji belê de siyaseta xwe wer dimeşîne yani dijî Kurda dijî mafê Kurda dimeşîne Türkiye tekilî wexta bi Kurdistanê kir jî via jî qebûl nedikir yani hem ji bo Serok Barzanî hem ji bo Talebanî gelek peyvê xelîz jî dikirin îro jî wer peyvîn yani çi got Bahçeli got eğer li Kurdistanê referandumekî çê bibe gerek Türkiye viya sedemê herbê qebûl bike o gerek müdahaleyê wira bike fakat îro Serok Vezîr Binalî Yıldırım viya jêr jî hat sual kirin ew jî ji vî sualê re cewab da ew jî got yani vî referandumê ne sedemê ewkê ne sedemê herbeyê em vî referandumê rast nabînin fakat ji bo viya jî em bi Kurdistanê re herb em ê çê nekin tiştekî wer nemimkin e. Fakat li vir tiştekî îronîk heye yani ez wexta lê mêze dikim yani van siyasetmedara van kesê polîtîk ez wan mêze dikin li vir tiştekî îronîk heye. Mesela li Irakê vî meselê gerek bi zimanekî mutedîl tê nîqaş kirin. Yani mesela wexta hûn ji Haydar Abadî re dipirsin ew dibe serxwebûn mahfê gelê Kurdê karin viya biparêzin fakat em dixwazin ew bi Iraqê bi hevdû re jiyana xwe berdewam bikin. Ya jî mesela siyasetmedar Iraqê dinê wer dibêjin fakat wexta li Tirkiye û wexta li İranê hinkî hûn siyasetmedar derheqê vî mijarê hûn fikra wan dibînin ew gelek peyvê tûj dibêjin. Li vir tiştekî îronîk heye yani
Irak mesela Irak'ı mesela navbera Irak'ı o Kürdistan'ı o nafode veya bir zamanki siyasi bir zamanki diplomatik münakaşa dikin fakat la ali dinle Türkiye o İran'ı hiki siyaset medar herin evancı devan tane ev harp peyva harp ederdi ki viyajı gerek tişteki ironik gerek mere viyajı nişan mıdır? بله كك وهاب لفر من دخواسم وی بگرن دستا گلو اف فوبیا کردستانی گول گل نجات پرستین ترکو سیستما وسایت یا دولتی یا ترکیه وها کریه کو به آوایی کی راسیونل به آوایی کی بچابه کی راس لبویرا رودانا تماشاکرین جی گوا فوبیا کرده پیش وکی گو کور ببن Rast yani var fobiki mezin heyi vakta Kürt le ali dünya ki tane le Kürdistan'ın ne le ali ki dineci mahfeki dest bekin sanki vi mahfevan aleyhi Türka ya aleyhi devleta Türka gırtının var evke ki heyi var fikri ki heyi jibovi eğer Kürt le revşi ahoyin ki daha baş bekin veya le ali diplomasi ali aboriye ali siyasi hinki dine kazanç dest bekin veya le kesin nicat perest berteki ki mezin derdi xoğurti. Fakat veya be akılcı be mantık jî vakta meremize bikin veya tişteki gerek neye kabul kirin. İro Türkiye eğer berçaveki rasyonel Kürdistan'ı mezebiki referandum Kürdistan'ı mezebiki ya Kürdistan'daki serxabun mezebiki ez bavar dikim bibini ki Kürdistan'daki serxabun beri her devleti beri herkesi işte bu Türkiye fırsateki mezine. Yani jibovi mesela az siyaseta Türkiye için libra hinki gerek akdikim yani rahne jüretimin Türkiye gerek bir serxabuni hinki dini destek ekimezin bir davi yani ev gota via biryara gele Kürdistan'ı eğer gele Kürdistan ki can biryar bir de envi biryarı nastıkın em karın em bir Paris'in mesela Kürdistan bira Irak'ı jiyana xuberdam ki fakat eğer Irak ve Kürdistan devi meseleye de biryareki cudadan envi cuda evi biryarı nasıl bikin yani siyaseteki var bir meşanda bu Türkiye daha baş bu ezber vaverdikim çünkü naskırına Türkiye naskırına Kürdistan ve Ali Türkiye beri her tişti navera Türkiye ve Kürdistan evtekili daha ziyade bike evi vantekili daha hort bike gerek Türkiye ve vi berçavki vi projeksiyonu ile Kürdistan'ı mezebike fakat biraz coşkun fobiki Kurda heyi بريز جوشكون ها هن لدفر العراقي هيجي دستي داعش دنا يعني مترسيه كدين العراقي هيكو اف حزرين بيرو راين اكستريميست بشتي داعش يجي بالشكل انه بفورمولاسيون انه بكاربن خو اورغانيزه بكن سروكاتيه سياسيه كردستاني دست نشان دكي دبيجي ب بيك انينا دولتکی سربخویا کردستانی ام دکارن و بیرو رایان و حزرین اکستریمیست جی کردستانی دور بخن اف یک جی دکاری بهیلی کو کردستان به جهکی اولتر لهمبری تروریزمی لهمبری دیتنین اکستریمیست با آوایی کی به شیوهی کی باشتر بکاری به لبرخوا بده و تروریزمی جی حرمی دورتر بخه yani devleteka Kurdistanê ku cîran e li gel Tirkiyeyê jî vê ewleyiyê zêdetir dua formulasyonên gote jî anî ziman de ji bo Tirkiye rewşekî ewletir ji bo heremê rewşekî ewletir jî peyda nake. Rastı mesela bir hebuna daişe zaten ji bo serxabuna Kurdistan problemi ki mezin bu bilhassa zinav camiaya navnetevi yani Ankara ji bo çi mesela diji referandum edistekinin diben eğer vi referandum çevi bir çağı tekoşina berdavam dike diji daişi evlivra hikidine sahip fakat emir em ditin iru hatta iru em ditin Kurdistan Reveriya Kurdistan tekoşineki mezin bir daişe berdavam kır doji devam dike iroji devam dike siveji berdavam bike eğer sive düsbe Kurdistan bir referanduma xoçe bike o devra devleteki serxo ava bike devleteki serxo vra pek bine ez baver dikim veya hem ji bo Kurdistan bu hem ji bo Irak hem ji bo ciranê Kurdistanê ev rewşekî evletir ole ortê derxe ev derxe yani gerek em ji netirsin
hebûna Daişê ne sedema dijî Kurdistanê be. Hebûna Daişê bi tekoşîna Daişê eger em dixwazin daha zêde bi tekoşînê Daişê bike, em dixwazin fikrê ekstremîst li rojhilata navîn cî negire taban nebînin li vir çarenivîsekî wî jî qebûlkirina Kurdistanê ji bo wî van evka van fikra ez bawer dikim wexta em bi realîtîk li meselê mêze dikin van fikra cî nabîne. Kurdistan heta îro di dîrewka xwe de jî viya gelek zelal nîşanda hem li Daişê re mücadele dike hem li hundirê xwe de çû qas kêmanî henin grubê kêmanî henin mahfê wan nas dike. Anka jî Serok Barzanî bi van kesa bi nûnerê van kesa jî gelek civînê girîng çê dike di van civînê de jî dibe yani Kurdistan ne devleta Kurda ê bibe Kurdistan li Kurdistan kî dijî kî jiyana xwe li Kurdistan dewam dike dînê wan olê wan mezhebê wan ji hevdû cuda ve Kurdistan ê devleta wan giştik ve mahfê wan li vira giştik bê parazdin. Ji bo wî êmin fikra min ew kî Kurdistanekî serxebûna xwe qezenc kirî hem ji bo Daişî hem ji bo fikrê ekstremîstê dinê gelek sigortekî mezin e hem ji bo Iraqê hem ji bo Kurdistanê hem jî bi temamî ji bo rojhilata navîn. Pêvajoya referanduma serxebûna Kurdistanê birêz coşkun hewlekî nû nûjen şaristanî li heremê jî anî rojevê. Ev herema rojhilata navîn ku bi şer bi alozî tê naskirin yekem car neteweyek gelek coğrafyayek ji bo çareserkirina pirsgirêkan riya diyalogê riya danûstandinê da pêşiya xwe. Xwendina te ji vê helwesta pêvajoya referenduma serxebûna Kurdistanê ku serokatiya siyasiya Kurdistanê da pêşiya xwe çawa ye? Vya gelek mühim, mijarekî mühim e. Ez bawer dikim ji du alî mühimî alî kî rojhilata navîn pirsgirêkî heye heta îro maalesef me bi diplomasiyê û bi hukukê vî pirsgirêkî çareser nekiriye. Kurdistan, Rêveberiya Kurdistan viya xist berxwe û bi Bexdayê riya dîplomatîk, riya hukukî, riya siyasî heta dawiyê dimeşîne dixwaze li vir şerkî alozîkî dernekevî pirsgirêkî çareser bibe. Ez bawer dikim viya ji bo rojhilata navîn jî mînakekî girîng e mînakekî yekem e. Eger di vî mînakê de serkeftin em têxin destê xwe viya ji bo pirsgirêkê dinê rojhilata navîn pirsgirêkê dinê jî ew gelek mînakekî mühim bibe. Li alî dinê em li prosesa referandumê nav Kurdistanê mêze dikin viya jî yani gerek mere heqê wî teslîm bikin li vira jî prosesekî demokratîk dimeşe. Kes li Kurdistanê anka tek dengekî tune yani vî referandumê diparêzin dixwazin Kurdistan serxebûna xwe îlan bike û di vî referandumê de biryara serxebûnê derkeve vana jî henin vana jî propaganda dikin fakat em dibînin mesela hem li alî partiyê siyasî hem jî li alî civakê de dijî vî referandumê disekinin anka dibin vî demê de referandum tiştekî nerast ji bo wê em demekî dinê vî referandumê bînin rojevê vî fikrê diparêzin ew jî propaganda xwe dikin. Her du alî jî derin gel çi fikrê wan henin çi ramanê wan henin ji gel re dibêjin û dixwazin wana îkna bikin. Ez bawer dikim nav Kurdistanê jî viya ji bo demokratîk prosesekî demokratîk wer dimeşî kî viya jî mînakekî mezin e. Kesî anka nikare bêje li Kurdistanê millet tenê bi dengekî îdare dike ya jî millet bi tenê dengekî dibîse. Herkes çi fikrê wî heyî viya tînin ziman. Viya ji alî meşruiyeta referandumê gelek mühim e. Yani proses çû qas demokratîk bibe, çû qas fikrê cuda li vê prosesê de bê ziman. Wî çaxê biryara di referandumê de kîjan biryar derkeve viya meşruiyeta wî gelek zêde dibe. Kesî nikare daha bêjî vî em vî biryarê qebûl nakin. Ne nav Kurdistanê kes kare viya bêjin ne jî nav camiya navnetewî. Ji bo wî hem Kurdistan û Iraq tekiliya wan hem jî navbera Kurdistanê de prosesa demokratîk ez bawer dikim ji bo rojhilata navîn mînakekî gelek mühim û demokratîk e. Kek wiha bi her wiha pîsporên şarezayên siyasetê dibêjin ku di dema da wî de peywendiyên di navbeyna welatên cîranên Kurdistanê got ew bi xwe jî pirsawayê Kurd heye wekî Tehranê,
Şamê, Bexdayê, Ankarayê peywendiyên di navbeyna wa de jî bi şêweyekî berferehtir bûne heta ku kombînezonekê pêk bînin, konsensusekê pêk bînin di dijberiya referanduma serxwebûna Kurdistanê de gelo. Ev welatên ku berjevendiya wan, helwestê wan di pirsên herêmê de ew qas cudayî hev û dû ne û perspektîva wan gelekî ji hev û dû cuda ye. Ev welat dikarin ji bonî dijberiya referanduma serxwebûna Kurdistanê bi rastî di derdora mêzekê de bicivin û planên hev beş bikin. Via işaret tabi tê dîtin ez bawer dikim leşkerê İranê hefta çû hat Türkiye ziyaret kir. Yani navbera İran û Türkiye anka tekilî hinkî dinê çêdibin. Wexta li vî ziyaretê de em mêze dikin du sê heb mesele hatî peywandin. Yek mesela PKK yani ev dijî PKK çawa ev hareket bikin, ev operasyonekî çê bikin ya jî çê nekin viya hatî peywandin. Az dijî vî meseleya referandumê. Fakat wexta ez dê mêze dikim yani Türkiye û li İranê mêze dikim belkî derheqê vî meselê de navbera wan de nêzîkatikî karî çêbibe fakat li rojhilata navîn navbera Türkiye û İranê de wer pirsgirêkê mezin henin tenê ser vî meselên mutabaqatekî ez bawer dikim ew nemeşim. Li alî dinê dîsa wexta ez mêze dikim belkî menfaata İranê dijî vî referandumê sekinandinê de dijî vî referandumê disekinê İran menfaata wî tê de heye fakat Türkiye menfaata wî tê de tune heye. Ji bo wî ez bawer dikim yani vî mutabaqatê dijî Kurdistanê mutabaqatekî dijî Kurdistanê li rojhilata navîn nemimkinin nameşi çünkü navbera van devletê dinê de tenê pirsgirêk Kurdistanê ne pirsgirêkê dinê jî henin di van pirsgirêka giştikê de mutabaqatekî navan de pêkanîn anka pir ew pir rasyonel nayê dîtin. Kek wiha bi her wiha gava ku mirov li helwesta parçeyên dinên Kurdistanê bi taybetiya Bakurê Kurdistanê temaşe dike dibîne ku xwedî derketinekî berfereh li referanduma serxwebûna Kurdistanê tê kirin. Partiyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê, dezgehên sivîl demokratîk yên Bakurê Kurdistanê, her wiha kesayetiyên Bakurê Kurdistanê di vê babetê de helwestekî nêzik destnîşan dikin. Giringiya wê di pêvajoyekî wisa de ku pêvajoya referanduma serxwebûna Kurdistanê li başûrê Kurdistanê tê jiyandin, giringiya wê çi ye? Kekê li vir civînekê çêbû û şeş heb partiyê siyasî Kurd û gelek zêde civakê saziyê civakî li vir civînekî çêkirin û li însiyatîfekî pekanîn vî însiyatîfê tenê mijalekî wê heye piştgirtiya referandumê ji bo vî gelek jî faaliyet icra kirin yani mesela ji parlamentoyê de çuqas parlamenter heye parlamenterê Kurd heye ji wan re name nivîsandin piştgiriya wan xustin li vir gelek kesî ziyaret dikin hem vî referandumê ji bo Kurdistan û ji bo Tirkiye çima girîng e û çima gerek bê piştgirî derheqê viya de jî fikrê xwe ramanê xwe dibînin li alî dinê nav gel de jî vî meselê gelek zêde dipeyivin viya gelek mühim e. Wexta em li mêze dikin yani li Kurdistana Bakur mêze dikin vî fikrê serxabûnê vî referandumê fikrekî gelek girîne û tê piştgiriya wî gelek mezin e. Viya ji bo çi mühim e? Ji bo viya mühim e partiyê siyasî derheqê vî mijarê de çi difikirin viya tînin ziman. Wexta gel de piştgirîkî mezin dibînin ew jî gora vî hissiyata gel, vî daxwaza gel siyasetekî ji xwe re dimeşînin. Mesela vî însiyatîfê bi HDP re jî tekilî çêkir ji wan re jî nameşand piştgiriya wan jî xwist HDP derheqê vî mijarê de jî daxuyanîkî fermî da yani gotin em li Kurdistanê vî referandumê piştgiriya vî referandumê dikin ne şertekî şert û şert
beş şart û bê şik û bêguman em vê referandumê piştgiriyawi dikin. Vya gelek mühim e. Anka li Kurdistana Bakur vî meselê gelek li her alî münaqeşe dikin. Ne hem li nav gel de tê münaqeşe kirin, hem jî di nav partiye siyasî de tê münaqeşe kirin. O giştik yani bi temamî jî piştgirîkî mezin nîşan didin. Vya hem jî bo Raya Türkiye form bigire, hem jî ji bo meşruiyeta vê referandumê, ji bo dîplomatîk xurtina vê referandumê gelek mühim ez bawer dikim. Belê gelekî spas birêz Wahab Coşkun akademisyen ku ji Stûdyamê Diyarbekirê tûlgelma. Eval baş. Temaşevanên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya îroya Basîroj heta bernameyek din a Basîroj her şan.